Sond, roj ne derbasbûyî, rind nayê bîra min. Dersxana me yek tebeq û nesiwaxkirî bû. Gava deriyê kuçê dihate vekirin, dehlîzeke teng û tarî û paşê hewşeke bêdar rût xuya dikir. Di hewşê de bermîleke avê zingarî hebû ku me bi ava wê destmêj digirt. Keçik û lawikan bi hev re dilîstin, bi hev re dixwendin. Xoca mezin jin bû, bejindirêj, piştxwar û hebek mejîçeliqiyayî. Xocê biçûk kurê xoca mezin bû, hêj zarok bû. Ez li dawiya zarokan gişan rûdiniştim ku darê xoca mezin negihêje min. Ji ber vê yekê navê min bûbû Rovî. Ji xwe di dersxanê de her zarok li ser awayê tebîet û şiklê wî navekî zêde lê hatibû kirin, Gurê har, Mişkê kewarê, Gabelek. Di dersxanê de awakî cezayê hebû, felaqe. Heta keçikên mezin jî xwe ji felaqê xelas nedikirin. Kesê ku ji felaqê netirsiya û jê nericifiya tine bû. Ew ê ku cirma wî biçûk ba, xocê biçûk bi çend şimaqan û xoca mezin bi çend daran canê wî ditevizand û serê wî diwerimand. Ji aliyê lêxistinê para min ji gişan kêmtir bû. Bi tenê carekê xoca mezin ji ber derewkê guhê min pir zêde kişand û ez êşandim. Heta çend rojan sorbûn û êşa guhê min neçû. Digel vê qasê tu qebeheta min tunebû û min rast gotibû. Rojekê zarokekî bilbiloka bermîla nimêjê şikand, her du xocan dixwest bizanin xwediyê vê cirmê kî ye. Yê ku ew şikandibû zarokekî biçûk, ziravok, nexweş û bêcan bû. Min ew ji xoca mezin re got. Xocê dikira ew bavêta felaqê. Wî jî înkar dikir. Wê gavê zarokekî din hate ba xocê û got, Yê ku bilbilok şikandiye ez im û ne Misto ye û xwe li ber felaqê dirêj kir. Hingî darê xoca xanimê hilat û daket, zarok bi kelo girî, bi ax û waxîn 20 30 dar xwarin. Paşê xoca mezin li min vegeriya û got, Te çima derew û bêbextî li hevalê xwe kir? Wê gavê guhê min çend caran û wer kişand ku ez ji erdê bilind dibûm. Ez giriyam, giriyam. Çima ku min derew nekiribû? Belê, yê ku bilbilok şikandibû Misto bû û min ew bi çavê xwe dîtibû û paşê min ji xoca mezin re gotibû. Piştî ku em ji dersxanê belav bûn, min ew zarokê ku derew li xwe kir û xwe li ber felaqê dirêj kir, dît û min destê wî girt û ji wî pirsî. Te çima ez derewker derxistim û te bi ser de derew li xwe kir û bê sebeb te xwe da ber kotekan? Te bilbilok neşikandibû? Ewî got. Belê, min şikandibû. Na, te neşikandibû, Misto şikand. Min ew bi çavê xwe dît û paşê min ji xocê re got. Êdin nikaribû rastî veşarta. Li rûyê min nêrî û qederekî ma û paşê ji min re got, Heke tu sond dixwî ku ji xocan re nebêjî, ez ê rastiyê bêjim. Min jê re sond xwar. Ji min re bûbû meraq. Ewî got, Belê, bilbilok Misto şikandibû. Ez jî pê dizanim. Lê ew pir bêcan e, nexweş e. Tu nabînî, ma dikare xwe li ber felaqê bigire. Te çima li dewsa wî kotek xwar? Çima? Çima ku min bi wî re sond xwariye. Ew îro nexweş e. Ez rehet im. Min ew xelas kir. Sond çi ye? Ewî got. Ma tu nizanî? Min got, Na. Hebek bi dûr ket û got. Em xwîna hevdu dimijin û bi hev re sond dixwin. Yên sondxwarî dibin xwînbirayên hev û heta mirinê bi her awayî arîkarî û alîkariya hev dikin. Paşê min bala xwe da, gelek zarok bi hev re sond xwaribûn. Rojekê min ev bi çavê xwe dît. Xocê biçûk li ber bermîla avê destmêj girt. Xoca mezin paşiya wê li me bû, nimêj dikir. Du zarokan bi kêreke dardestî milên hev diqelişand. Dilopên xwîna sor cihê birînkirî didan û dimêtin û bi hev re sond dixwarin. Sondxwarin û xwînbiratî ji min re bûbû meraq. Xwînbirakî min heba, gava xoca mezin guhê min dikişand, ew ê xwe dida ber min û nedihişt ku guhê min bête kişandin û carna jî ez ji felaqê xelas dikirim. Di nav dibistanê de min xwe bi tenê didît. Hinek hevalên min hebû. Lê me bi hev re sond nexwaribûn û em nebûbûn birayên hev. Rojekê min daxwaza xwe ji diya xwe re got. Min ji xwe re çîroka sondxwarinê da zanîn. Diya min rûyê xwe bi min re tirş kir û got. Nebe ku tu dîn bûyî? Ez wizan zaroktiyan naxwazim. Lê min guh nedaye. Min ev tişt xwendxwarin dabû ber çavê xwe. Min dixwest ji nav hevalên xwe xwînbirakê qenc bibijêrim. Rasthatineke xweş ji min re ev heval bexş kir. Rojên înê zarok giş li nav baxçê mala me diciviyan. Hetanî êvarê me bi hev re dilîst. Hevalekî min hebû ku ji wî bêtir navê wî bi min xweş bû. Ewî gelek caran pişta gurê har datanî erdê. Gurê har navê ku Xoce Xanim li Cemo kiribû. Cemo bi rastî mîna gurekî har bû. Canê gelek zarokan dişewitand. Sindik havînê her rojên înê bi xwe re destek darên bihê dianî. Me ji wan daran ji xwe re hesp çêdikirin û em bi hev re derdiketin cirîdê. Rojekê ji rojên înê dîsa sindik bi xwe re gurzek dar anîbû. Min ji xwe re yekî dirêj û rast bijart û bi kêrekî tûj min qaşilê wê diqeşart û ji hespê xwe re guhik û pozik derdixistin. Min hespê xwe çêdikir. Sindik û hevalên din li benda kêra destê min bû. Da ku wan jî mîna min hespên xwe çêkirina. Nizanim çawan bû, carekê min dît kêra destê min ji nav qaşilê darê çerixî û xwe gihand tiliya min a biçûk ya destê min î çepê û ew birîn kir. Xwîneke bi av û sor jê herikî. Di wê gavê de tiştek hate bîra min. Xwendxwarin. Min êşa tiliya xwe ji bîr kir û ji sindik re got, Rabe sindik, destê min hazir e, tu jî destê xwe birîn bike, da ku em bi hev re sond bixwin û bibin xwînbirayên hev. Sindik hebek dama bi çavên xwe ên reş li erdê belek nêrî û got, Ma dibe, Husan, ji bo xwînbiratiyê divêt em xwîna zendên hev bimijin. Min got, Çi xem e lo, Ma ne xwîne, ha ji dest, ha ji zend. Sindik got, Baş e û kêr ji destê min girt û zendê xwe vemalt û birî. Ke hebekî kûr jî birî. Xwîna wî ewqasî tîr bû ku nediherikî. Ew bû dilopek û rabû. Me xwîna xwe tevlî hev kir, berê min mêt. Tiştekî şorgerm bû. Paşê wî xwîna tiliya min mêt. Nayê bîra min. Di pişt re çiqas zeman derbas bû nizanim. Mehek, salek. Min ji bîr kiribû ku ez û Sindik bûne xwînbirayên hev. Dîsa em bi hev re diçûn dibistanê û em bi hev re vedigeriyan. Rojekê dinya gelek germ bû. Xocê mezin di nîvê rojê de em serbest berdan, mîna rojên pêncşemê. Ez û Sindik hêdî hêdî vedigeriyan mal. Min destmala xwe danîbû ser serê xwe. Xwêdan ji eniya min diherikî. Em li ser rêka biçûk û teng dimeşiyan. Ji nişka ve kûçikekî reş û mezin derket pêşiya me. Li pê wî çend zilam bi darên xwe bi dû ketîbûn. Ji dûr ve deng li me kirin û gotin. Xwe bidin alî! Ew ê bi we bigire! Em tirsiyan û şaş man. Min got, Man, em birevin! Çavên kûçik sor bûbûn. Mîna agir dibiriqîn. Kûçik nêzîkî me bûbû. Sindik got, Tu xwe li paş min veşêre û xwe da pêşiya min. Kûçik dirêjî wî kir. Sindik jî xwe avête ser wî. Mîna ku bi navê bileyzin, destên xwe di nav pişta xwe hev re birin û anîn. Kûçik jî rabûbû ser lingên xwe. Paşê her du jî ketin erdê. Ev şer bi min pir dirêj hat. Ji tirsan ez direcifîm. Zilamên ku bi du kûçik ketîbûn, gihiştin cem me û bi darên xwe li kûçik xistin. Sindik xelas bû, lê raben ji serçavê wî xwîn diherikî. Kûçik dêla xwe kir nav lingê xwe, serê xwe bera erdê da û çargav revî. Sindik ji min re got, Metirse, tiştek nebûye, birîn biçûk e. Zilaman ew kirin himêza xwe û ew birin mala wî. Ez jî bi rev çûm mal û min serhatiya xwe ji diya xwe re got. Roja din Sindik nehat dibistanê. Min ji diya xwe re got, Yadê em herin mala wan, Sindik bibînin. Diya min qayîl nebû. Ew ê digot, Sindik nexweş e. Nabe ku em herin wî nerehet bikin. Paşê her sibe Bi hêviya ku ez sindik bibînim diçûm dibistanê. Lê heyhat, ew qet nedihat. Meger ew kûçik har bû. Sindik birin Diyarbekirê ser dixtor û ji wir jî biribûn Stenbolê. Paşê me bihîst ku sindik miriye. Her rojên havînê ku zû ji xew radibûm û sibehên ewranî dibînim, mîna her kesî. Zarotiya min tê bîra min. Welatê min î kesk. Cihê ku lê hatim dinê tê ber çavên min û bê hemdê min hêstirên min diherikin ser destê min ê çepê. Li tiliya xwe ya piçûk dinêrim, li ser movika navîn. Li dewsa wê birîna perestaşî xêzeke piçûk û spî xuya dike û hêj germiya lêvên hevalê min ê fedakar tê de ye. Di pişt re xeyaleta hevalê xwe a qehreman, wî hevalê ku ji bona sonda xwe, ji bona xelasiya hevalê xwe bi kûçikê har re pence pence şer dikir, Qedrî Can.